پشیبوێرا باژارê Mehabatê gelek xwepêşindan hatin li darxistin li gelek bajar û bajarokên Kurdî û kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê jî nebêbehr bûn. Got bi sedan penaberên kampa Faydê daketin qada kampê û xwepêşindanek li darxistin li ser vexwendina Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya Leqê Faydê di jî karên hovana yê desthelata rejîma Îranê û destdirêjiya istixbaratê wê derbarê keça Kurd ya bi navê Firînaz Xisrewanî û têda gelek duruşum hatin bilindkirin di jîvankarên dibin derbarê gelê Kurd li Rojhilatî Kurdistanê. Wek Kurdên Rojava li Kempa Feydiyê da em wek karên terorîstî ya rejêma Îranê rejêma Melalî di jî milletê Kurd pêk tîne em wî karî qirêj em şermezar dikin û protesto dikin em bêjin milletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pêşgîriya milletê Kurd li Kurdistana Rojhilat dike û Mehabat ne bi tenê ye Qamişlo Hemî li pişta Mehabatê ye Hewlêr li pişta Mehabatê ye Amed li pişta Mehabatê ye milletê Kurd îro roj hatiye goyekî tiya xwe diyar bike û li ser vê قۆناغا هەستیار دەیە گو ئەم تێدە دەرباز دەبن ئەم دەبێژن ملەتێ کورد وێ بکێ مافی خوا نظامە ئەیرانی محوەرێ شەر بخوازێ نەخوازێ ئەو دەستەکەین قڕێژیên رجێما ئەیرانê وەک بەشار الئەسەد و مالکی و هەموو هەڤالên هۆگرین وی یê got dijî milletê Kurd sekinin. Em derketine ji bo vê keçika Kurd de em piştiya wênin em tirka welatê xwe jî nakin û em derketine ji bo vê keçikê em ticarî zilmê naxwazin ti Kurdê me de her çar perçemê Kurdistanê em mevdûrene. Xelkên kampa Faydê piştevaniya xwe diyar dikin bo gelê Kurd yê li Rojhilatî Kurdistanê û ev karê hovana şermezar kirin. Em dibêjin keça Kurd şerefa Kurda parast û canê xwe kir qurban em serê Kurda bi bilind kir û em dibêjin em piştgêriya Kurdê Rojhilatê dikin bi her çar beşê Kurdistanê cimîê Kurdê dunyayê ve vê keça şeref û namîsa Kurda parastî pêtivî pê heye em piştgêriya we bikin bi ruh û can û bi her tiştê imkaniyatê jestê me bên em piştgêriya birayê xwe Kurdê Îranê bikin. Em dibêjin inû gedec derket û jêhatî derket yanî xwe xelas kir û namûsa xwe hefidan û em dixwazin keçê Kurda û jinê Kurda gişûlû bin. جهاتي بن وجهبرة بن وياك بن منتفق بن بهبرة منتفق بن. بدهان جنين كرد ناوي خو بآوازيرين دي ديروغا كردي دا نويساننا و إيرو جي فرناس خسرواني جي ناوي خو دنويسي وكو پارزوانك جي شرف و ناموسا كردواريرا جي كامپا فايدي جميل أوسي آرك.